Du du. Di neteweya demokratîk de jiyana polîtîk û xweseriya demokratîk. Mirov di avakirina neteweya demokratîk a KCK'ê de dikare alî û şaxê polîtîk weke xweseriya demokratîk bike têgîn. Mirov bêyî xwebirêvebirinê nikare neteweya demokratîk bifikire. Bi giştî bi tevahî şêweyên neteweyan, bi taybetî jî neteweyên demokratîk hebûnên civakî yên xwedî rêveberiyên xwe ne. Eger civakek ji rêveberiya xwe mehrûm be, ew ji netewebûnê derdikeve. Di rastiyên civakî yên hemdem de mirov nikarin neteweyan bêyî rêveberî bifikire. Heta neteweyên mitingeh jî her çi qasî ji xerîban pêk bê jî rêveberiyek wan heye. Lê ji bo civakên ketine pêvajoya ji hevbelabûnê mirov nikare behsa rêveberiyê bike. Eger mirov behsa rêveberiyê bike jî ew rêveberî ya hêza jihevbelavker e, rêveberiya tasfiyekirinê ye û vê bi demê re û bi kontrol dike. Dema Kurd ne xwedî rêxistiniya xwe bûn, rewşa wan jî bi vî rengî bû. Ne bi tenê nedihiştin Kurd bibin netewe, di heman demê de ew ji civakbûnê jî derdixistin. Pêşengiya pkk û polîtîkaya KCK'ê ne bi tenê ev pêvajo rawestan, ji civaka polîtîk ber bi netewebûna demokratîk ve pêvajoyek da destpêkirin. Di vê qonaxê de ku em gihiştinê, Kurd bi qasî ku dibin civaka polîtîk, vê rastiya polîtîk li ser rêya netewebûna demokratîk têra xwe birêxistin dikin. Di serdema me de polîtîkbûna civakê bi xetên sereke ji du aliyan ve civakê dibe netewebûyînê. Riya kapîtalîst a ji rêûresmê ew rê ye ku ber bi dewleta netewe ve dibe. Di şert û mercên kapîtalîst de eger civakek bê dewlet be, dewleta wê hilweşiya be yan di rewşa ji hevdeketinê de be, polîtîkayên dîndar û milliyetgir wê civakê ber bi dewleteke nû ve, ber bi dewleta netewe ve dibe. Eger dewletek wê civakê ya ji rêûresmê hebe û bêhêz be, li şûna wê dewletê wê dewleteke netewe ya bihêztir bê danîn. Riya duyemîn a netewebûyînê riya netewebûna demokratîk e. Nexasim karakterê dewleta netewe yê pirsgirêkan diafirîne, di roja me ya îro de civakên polîtîk û hêzên wan ên rêveberiyê ber bi netewebûna demokratîk ve dixe nava tevgerê, yan bi reformê yan jî bi şoreşê wan naçarî netewebûna demokratîk dike. Dema ku kapîtalîzm mezin dibû meyla serdest dewletên netewe bûn. Lê di van şertên roja me ya îro de ku hildiweşe, bêhtir ber bi netewebûna demokratîk ve diberide. Di vê mijarê de gelekî girîng e ku mirov hêza polîtîk bi desthilatdariya dewletê re wekhev neke. Di xwezeya polîtîkayê de azadî heye. Netewe û civakên polîtîk dibin, ew civak û netewe ne ku azad dibin. Her civak û neteweya hêza desthilatdarî û dewletê bi dest dixe çawa ku azad nabe, eger xisletên wê yên demokratîk hebin, dikeve rewşekê ku azadiyên xwe yên heyî jî ji dest bide. Lewma mirov civakekê ji diyardeyên desthilatdarî û dewletê çi qasî bişo, ew qasî li azadiyê vedike. Şertê bingehîn ê mirov wê civak û neteweyî azad bike ew e, divê mirov timî wê di rewşeke polîtîk de bihêle. Civakeke ji desthilatdarî û dewletê hatibe şuştin lê polîtîk nebûbe, dibe civak an neteweya teslîmî kaos an anarşiyê bûyî. Eger civak û netewe demeke dirêj ji anarşî û kaosê rizgar nebin wê birizin, ji hev belav bin û wê bibin alavê kozmozên xerîb ên din. Kaos û anarşî bi tenê ji bo demeke kin û demî dikarin bi roleke afirîner rabin. Ji bo vê jî şert e ku diyardeya polîtîk bikeve dewrê. Polîtîka bi tenê azad nake, di heman demê de tenzîm dike. Polîtîka hêzeke bê hempa ya tenzîmkirinê ye. Li cem netewe û civakê polîtîka çi qasî bihêz be, ew dewlet û desthilatdarî jî ew qasî lawaz in, divê lawaz bibin. Berevaciyê vê jî dibe. Li cem netewe an civakê, dewlet an hêza desthilatdariyê çi qasî zêde be, polîtîka ango azadî jî ew qasî lawaz dibe. Di avakirina neteweya demokratîk de Koma Civakên Kurdistanê KCK bi rola darê piştê radibe. Ji bo netewebûna demokratîk divê KCK bi rola organa polîtîkaya demokratîk rabe. Tevlîhevkirina wê bi dewleta netewe re berevacîkirineke bi zanîn e. KCK weke prensîp dewleta netewe amûrê çareseriyê nabîne. Ne qonaxa pêşî û ne jî qonaxa dawî ya dewleta netewe ye. Her du têgînên ji hev cuda yên otorîteyê ne û xwedî xisletên cihêreng in. Her çiqasî ji aliyê şemayê ve ji hin aliyan ve bişibe bi sazîbûna dewleta netewe jî bi xwe û naveroka xwe cuda ye. Weke organa biryarê ya KCK'ê Kongra Gel bi rola Meclîsa Gel radibe. Girîngiya wê ew e gel bi xwe biryarên xwe dide. Meclîsa Gel an Kongra Gel organeke demokratîk e. Ew alternatîf e li beramberî netewebûna di tebeqeya jor de an jî pêşketina netewebûnê bi pêşengiya hêmanên bûrjûwa. Kongra Gel netewebûna bi pêşengiya çînên gel û tebeqeya rewşenbîr bi pêş dikeve îfade dike. Ji aliyê naverokê ve ji sîstema bûrjûwa ya parlamenteriyê vediqete. Lewma dewletên netewe yên serwer divê sîstema xwe ya hilbijartinê û navenda civînên xwe li gorî şertên li cih bi rêxistin bikin. Konseya Rêveber a KCK'ê pîramîda rêveberiya rojane ya navendîkirî û xurtkirî îfade dike. Ew ê yekeyên xebatê yên li nava gel belav bûne koordîne bike. Divê hewldanên rêxistinî çalakî yên rojane yên netewebûyîna demokratîk koordîne bike, bi rê ve bibe û biparêze. Rast nîne ku bi organên hikûmetên dewletê re bê tevlîhevkirin. Bêhtir nêzî sîstema Konfederasyona Civakên Sivîl ên Demokratîk e. Saziya Serokatiya Giştî ya KCK'ê ku bi hilbijartina gel tê destnîşankirin, bi awayekî giştî asta herî jor a neteweya demokratîk îfade dike. Ahenga di nava tevahiya yekeyên KCK'ê de û pêkanîna polîtîkayên bingehîn dişopîne û kontrol dike. Pirsgirêka KCK'ê ya legalbûnê bi dewletên netewe yên serwer re heye. Tevî ku pêşî cih dide xebatên legal jî, dewleta netewe vê qebûl neke wê ev yek li Kurdistanê rê li ber rêveberî û otorîteyeke duserî veke. Eşkere ye kengî li ser van erdan û di nava van civankan de rêveberiya dewletê û rêveberiya KCK'ê bêne meşandin wê ev yek bibe sedema şer û tengezariyê. Eger daxwazên di derbarê legalbûn û qanûnîbûnê de ji dewletên pêwendîdar re têne pêşniyarkirin bersiva xwe nebînin û berevajî bi şîdet girtin û şopandinê bersiv bê dayîn, KCK jî wê texsîr neke rêveberî û otorîteya xwe bi awayekî yekalî pêk bîne. KCK di sala 2005 an de hat îlankirin. Ji wê rojê ve bi dewletên netewe yên pêwendîdar re yekser û neyekser diyalog çêbûn û heta niha ji wan encameke çareseriyê ya qanûnî bi dest nehatiye xistin. Eger diyalogên behsa wan tê kirin encamên erênî nedin, di dema pêş de KCK wê weke otorîte û hêza rêveberiyê li Kurdistanê bi civaka Kurd û hindikayiyên li heman cografyayê re bivê nevê bi awayekî yekalî xwe pêk bîne. Kengî KCK xwe bi awayekî yekalî di nava hemû alî û şaxên neteweya demokratîk de pêk bîne, ev yek wê demeke nû bide destpêkirin. Ev dem wê ji dema pkk xwe ava dikir û şerê gel ê şorişgerî pêş de dibir cuda be. Di vê demê de wê bi tenê partî û rêveberiya şer tune bin. Tevî ku wê dîsa xebatên pkk û HPG û şerên parastinê hebin lê di vê demê de erka bingehîn wê ji hemû alî û şaxan ve avakirin û rêvebirina neteweya demokratîk be. Eşkere ye ku vê demê di nava şert û mercên nû de wê di navbera sazî û hêzên dewleta netewe û hêz û saziyên KCK'ê de reqabet, xwelhevrakişandin û şerekî mezin pêk bê. Li bajaran, li dewrûbera bajaran û gundan dibe ku otorîte û rêveberiyên cuda pêk bên.